Aliyê din jî hevdîtin, form, civîn çêdibin. Îro li Cinêfê li Neteweyên Yekbûyî, li avahiya Neteweyên Yekbûyî forma kêm neteweyan hat lidarxistin bi rê ve çû. Tê de endamên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê jî beşdar bûn. Yek ji wan Ezîz Kalo ye. Endamê forma kêm neteweyan e. Ji Rûdawê re ragihand ku ew bi armanc û mebesta piştgiriya kêm neteweyan hatine vexwendin. Û diyar kir ku heta niha rejîma Sûriyê gelek binpêkirin, neheqî li ser netewa Kurd kiriye. Min weke Kurdek îro li vê de hazir im, namegê min jî heye ez ê bidin naskirin ji wan re ser li Sûriyê demê rejîma Esed de jî heta wek îro opozisyona Sûrî jî em Kurd heta çiqas em tim dehiyê danî, em çiqas zehmetiyê kişînî, çiqas em qurbaniyê danî netîca va siyaseta Şaş, vê siyaseta diktatorî, vê siyaseta ino çi ca şeraketê qebîl nake. Em xwazî weke li vê de îro ez bidin naskirin ji bêhtir ma mutehîda ji bêhtirîn demê bidin gencê Kurd jî îro dewreke mezin leyîstin li Sûriyê de 2011 de şoreşa Sûrî de jî wek hewe dît xwe da miletê Sûrî re, xwe da Ereba re, xwe da Mesîhiya re, Îzîdiya re. Me hemî me xwest em cisrekî çêkî neqaba Kurd û Ereb û Mesîhî de em hemî şirîkê Sûriyekê Demokratî bi, Sûriya ge teedudî bi, her kes wek hevdu bi, wek hevî hebe, kes nebin wek demê rejîma Sûrî. Em ez jî yek ji wan kesê ku bê cinsîya Sûrî bî, ew mersûma istisnayî lehsayî ya 62 derketî. Ez û malbata xwe jî yek ji wê hîzam û ehsa 62 de û 66 de ser miletê me yê Rojava tabiqandin. Û heta îro ji miletê me yê gelek derketin ji derve ji heta îro ew nasnama ecnebî gel wa maye, biye mişkilek ji wa re, heta li Ewropa jî gelek zehmetî ji wa re kişînî ew hewya sor û ya mektûmbîn jî.